Temaşevanên hêja Hêzên Sûriya Demokratîk herî dawî dîmenek belav kir. Qesedê got, wan du dronên balafirên ku ji herêmên hikûmeta veguhêz rabûn û êrîşîn wan kirin, bi taybet li herêma Xanim Elî ya Rojhilatî Reqayê, wan ew her du dron anîn xwarê. Piştre dîmenên di hundirê dronê de dîtin, derket ortê ku kesên ev dron bi kar anîne çeteyên DAIŞ'ê ne. Bi taybet ku sembolên DAIŞ'ê li ser wan bi rengekî eşkere xuya dike wekî ku hûn di dîmen de jî dibînin li vê derê jî xuya dike helbet. Yanî bi gotineke din çeteyên DAIŞ'ê heremên hikûmeta veguhêz a Sûriyê bi kar tînin û bi riya wê êrîşî hêzên Sûriya Demokratîk dikin û ev balafirên dron di destê wan de ne bi taybet berî niha jî dibêje ku ev dronên han li hemberî wan hatine bikaranîn. Qesedê dibêje ku ev belgeya han tesbît dike ku têkilî di navbera şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê û hin komikên girêdayî hikûmeta veguhêz de hene. Loma ev dîmenê han bi belge dike ku çawa ev DAIŞ'î Bi rengekî eşkere xuya dike ku sembolên DAIŞ li ser cilên wan in û van dronan ji bo êrîşkirina Hêzên Sûriya Demokratîk bi kar tînin. Ev çend wêneyên ku vê yekê tesbît dike bîner nêja ev drona ku hatiye xwarê ev jî wêneyên çeteyên DAIŞ'ê ne ku ala DAIŞ'ê li ser sînga wan e him jî li ser milê wan e xuya dike ku ev DAIŞ'iyên han ji bo pêkanîna êrîşan li wê derê hatine bicîkirin û ya herî ku vê yekê belge dike ku têkilî di navbera wan de hene, bi taybet ji herêmên hikûmeta veguhêz ev êrîşên han pêk anîne. Qesedê got, wan di cihê cih de bersiv daye van êrîşan û ji bo ku zirar li herêmê nebe li kêleka ku du dronên wan li wê derê anîne xwarê, bi vî rengî Li ne tenê li herêmê yanî niha em vî dîmenî temaşe dikin. Helbet gihaştiye destê koalisyona navneteweyî her kesî ev dîmen dîtiye ji ber ku Qesedê bi rengekî fermî ev dîmenê han belav kir û balkêş e ku ev rewşa han rû dide di wextekê de ku koalisyona navneteweyî ragihand ku Sûriye ango hikûmeta veguhêz êdî tevlî koalisyona li dijî DAIŞ'ê bûye. Ku bi salan e ev koalisyon û Qesedê bi hevkariyeke rast şerê DAIŞ'ê dikin û heta niha tu binpêkirinek bi vî awayî nehatiye kirin. Ev tê wê wateyê ku ev dîmenê han wê tevlîbûna hikûmeta veguhêz a ji nava koalisyona navneteweyî re nexasim piştî serdana serokê hikûmeta veguhêz Ehmed Şerî ya ji bo Qesra Spî Wê tifaqê binpê dike ji ber DAIŞ îro roj heremên wan ji bo êrîşan bikar tînin.